Medya dewleta Sûrî doh Şemiyê ragihand ku bi dehan malbat dest bi derketina ji navçeyên di bin destê serhildêran de kirin li bajarê Helebê, piştî hikûmetê korîdorên parastî vekirin ji bo sivîlan û şervanên ku dixwazin derkevin. Televîzyona Sûrî wêneyên gihiştina bi dehan malbat bo taxa Selaheddîn nîşan dan. Em digel zarokên xwe yên mayî derketin. Xwedê ji wan re nehêle. Wan nedihişt em derkevin. Ne gaz hebû, ne av, ne elektrîk û ne nan. Hemî ji ser me qut kiribûn. Derman nebûn û wan ji me re digot, hûn ê digel me bijîn û digel me bimirin. Em wek keroşkan ji ber wan direviyan, tirsa me ew bû ku ew me bikujin. Ajansa Nûçeyan a Dewletê SANA got, xelkê sivîl pişt re li basan hatin siwarkirin û ew gihiştin cihên aram ku ji aliyê hikûmetê ve hatibûn amadekirin li rojavayê Helebê. SANA got, hin şervanan jî çekên xwe radestî hêzên hikûmetê kirin. Hêjayî gotinê, Serokê Sûriyê Beşar Esed lêborîn pêşkêş kir bo serhildêrên ku di sê mehên pêş de çekên xwe deynin û xwe bispêrin hikûmetê. Tê zanîn, roja 17 Tîrmehê hêzên hikûmetê riya sereke ya navçeyên di bin destê serhildêran de bi tevahî girtin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.